Dema şevalo em ê îro li ser jiyana bilbilê Kurdistanê Mihemed Şêxo biaxifin. Xwediyê dengekî zelal û pir xweş, ji yara xwe Kurdistan re distrand, xema her çar parçên Kurdistanê dixwar. Hunermend û hozanvanê Kurd yê netewî Mihemed Şêxo tê naskirin bi bavê Felek. Di heştê meha heştan di sala 1948 de li gundê Xecokê ji dayik bûye. Çend salan li gund xwend û di pey re çû bajarê Qamişlo, xwendina xwe berdewam kir, lê ta bi dawî nekir ji ber rewşa aborî, xwendin berda. Aylê gulê gula min ê şêrîna li ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê şêrîna li ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê El ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê El ser gulê têm kuştinê. Di sala 1968 de têkilî bi Hisên Tovî, Xelîl Yezîdî û Helîm Hesû re kir û fêrî muzîkê û tembûrê û zimanê kurdî bû. Di sala 1970 de berê xwe da Libnanê ji bo muzîkê bixwîne û kete di Komîda Hunera Kurdî de. Mihemed Şêxo pir stranên netewî û şoreşî strand û ji mezinên helbestvanên kurd re distrand wek Melayê Cezîrî û Cegerxwîn. Di sala 1973 de berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li Kerkûkê bi cî bû û di pey re çû Bexdayê û di qenata televîzyona kurdî de kar kir û li wir pir hunermendên kurd nas kirin. Ê tehdîd jêr diçû wî ne digot hûn çi bikin ji min ez terka tembûra xwe nakim. Ez terka qewmiyeta xwe nakim. Ez dixwazim ez miletê xwe şiyar bikim. Ev digot. Çiqa ezab danê, çiqa behdele danê, ew kirin hepsa dê, nenûkî kehrebe kirî, şev û roj bin dara dihiştên. Ku ez terka tembûra xwe nakim, terka kurdiya xwe nakim û terka miletê xwe jî nakim. Di sala 1974 an de vegeriya cihê xwe û stranên derxistin yê netewî lê pir astengî jê re çêbûn ji rejîma Sûrî û berê xwe da Başûrê Kurdistanê û peşmergatî kir û bi wan re çû Rojhilatê Kurdistanê, li wir jî çend stran derxistin, li wir fêrî farîsî bû û di dibistanekê de bû mamostê erebî. Li wir keçek nas kir, navê wê Nesrîn û jê hez kir û ji xwe re anî. Di sala 1983 an de vegeriya bajarê Qamişlo. Û grûpeke muzîkê çêkir. Di sala 1989 an de nexweş ket. Di nehê meha siyan 1989 an de jiyana xwe ji dest da. Gava ez mirê. Gelê zindiya Min e veşêrê. Wekû hemiya Goret min çekê. Bin sihaciya. Gelet min çekê. Beziya.